Genisi seriyle Ahmet Türk'ta. Hunebecin Genis çiye? Genis Pirtûka rekoran a dinyayê. Yekem car di sala 1955 de amade kirine. Ji vê salê heta anha her sal bûyerên herî balkêş ên dinyayê di vê pirtûkê de têne qeydkirin. Çi hene têda? Mesela kesê herî kurt ê dinyayê, kesê herî bejin dirêj ê dinyayê, yê herî extiyar. Mesela du kesên herî kurt ên dinyayê yên ku bihevre zewcîne, 91 santîm her yek, yên herî dirêj ê dinyayê du kesên ku bihevre zewcîne 2 metre û 36 santîm. Mesela Lego çêkirine, Legoyekî gelekî mezin, bêyî ku xira bibe, bi qasî çend heb odeyan dirêj û mezin, ew çêkirine, ew ketiye nava vê pirtûkê. Wekî din çi hene? Mesela mirovê ku 12 heb tiliyên wî hene. Mesela polê keçikê yê herî dirêj. Mesela marê herî dirêj, 7 metre 67 santîm. Bi vî awayî gelekî bûyerên balkêş li nav dinyayê di nav Genîsê de cî girtine. Baş e eleqeya wê li gel Ahmet Türk çi ye? Em qal bikin. Çarê sermaweza 2024an Wezareta Karê Hundir a Tirkiyeyê bi Kayûmê dest danî ser 3 şaredariyên Kurdan. Kîja bûn ew? Şaredariya bajarê mezin a Mêrdînê, Şaredariya Batmanê û Şaredariya Xelfetiya Rihayê. û Ahmet Türk hevşaredarê Mêrdînê bû. Ahmet Türk bû 3 caran ji peywirê têgirtin, yani bû 3 caran Wezareta Karê Hundir Kayûmê dişîne ser Mêrdînê û Ahmet Türkî ji kar digire. û bû 3 caran heman hikûmet heman kesî ji kar digire û Kayûmê dişîne wê derê. Li dinyayê bûyereke bi vî rengî tune ye. Kesekî 3 caran dibe şaredar, kengê carayekî 2014 de 2 sal û tiştekî li ser kar dimîne ji kar têgirtin. Cara duyan 2019 de dîsa tê hilbijartin, dîsa ji kar têgirtin. û îsal 2024an de careke din Ahmet Türk tê hilbijartin û hikûmet û Wezareta Karê Hundir a Tirkiyeyê careke din wî ji kar digire û Kayûmê dişîne ser şaredariyê. Li dinyayê mînakek wisa tune ye Loma divê bikeve nava Genîsê, yani pirtûka rekoran a dinyayê. Li dinyayê bûyerên dema wisa balkêş derkevin, ew bi xwe serî li Genîsê didin, ne ku Genîs diçe serî li wan dide. Me got Genîsê serî li Ahmet Türk da, lê mesele ne ew e wekî pêşniyaz em dibêjin, şêwirmendên wî dikarin vê bûyerê bibin ber Genîsê. û Genîs her sal bûyerên wisa digire nava xwe, qebûl dike, sertîfikayê dide wan û ev bûyer li dinyayê belav dibin. Bû 3 caran. 3 care Ahmet Türk ji kar têgirtin ji alî heman hikûmetê ve û her hal Genîs wê vê yekê qebûl bike.